Di sala xwendinê ya 2025 an û 2026 an de çapkirina pirtûk û materyalên nû ji ber şert û mercên ku herêm tê de derbas dibe dereng dest pê kir û di dema xwe ya guncaw de ew pirtûk nehatin belavkirin. Heta niha Desteya Perwerde û Fêrkirinê pirtûkên dibistanan li du çapxaneyan çap dikirin. Lê îsal ji bo sala xwendinê ya 2025 an û 2026 an ji ber pêdiviya zêde ya pirtûkan wan li heşt çapxaneyên li herêmê ji tîrmeha 2025 an de dest bi çapkirinê kir. Ji ber vê yekê li hin dibistanan pirtûkên hin refan nehatine belavkirin. Hevserokê Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Rêveberiya Xweser a Kantona Cizîrê Ednan Berî derbarê mijarê de da xuyakirin ku ji ber têkçûyîna rejîma Be'sê li Sûriyê û girtina dibistanên rejîmê, hejmara xwendekarên ku li dibistanên Rêveberiya Xweser dixwînin zêde bû, ji ber wê astengî di belavkirina pirtûkan de derket. Ji aliyê perwerdeyê de jimara şagirta gelek li cem me zêde bû yanî zêde zêdebûnek pir zêde cem me çêbû. Ji bo yekê mayîna a pirtûka yanî heta me karîbû me pirtûk hatin teb'kirin yanî ji xwe teb'kirin ji aliyê Desteya Bakur Rojhilatê Sûrî tên teb'kirin. Jimara pirtûkê ê ku ji bo Cezîrê tenê hatin çêkirin 1,7 milyon pirtûk hatin çêkirin ji bilî ê vê dawiyê mulheq me şandin ew jî nêzîkî 50 60 hezar pirtûk hatin teb'kirin. Ama yanî hinek du ref tenê mane, refê pênca maye, refê ya ê 84 ma dê wan mane. Ew jî di navbera sê roj in ew ê ji wê bên çapkirin, ew ê bên belavkirin yanî. Ama wekî dîtir yanî heta me karîbû sala xwendinê yanî meşiya yanî. Ednan Berî destnîşan kir ku pirsgirêka ku ew pê re rûbirû dimînin hejmara xwendekarên di polên hin dibistanan de ne, ji ber ku sîstema Rêveberiya Xweser sîstemeke nirxandinê ye. Ber sîstema me ya perwerdeyê sîstema nirxandinê ne sîstema ezmûnayê. Heta em wan şagirtanê hanê binirxînin gerek em baş wî nas bikin yanî di nav vê jimara pir jî de em ê astengiya bibînin. Ji bo wê ev zehmetiyê ê ku yanî jimara dext hat kirin hinek dibistanê me meselen ne çeksazkirî bûn hinek dibistanê me ew bû niha hêdî hêdî em van dibistanana dewrî hevdû dikin em dextê sivik dikin ser dibistana heta em bigihişin yanî tiştê ê ku wek jimara tê xwestin di hundirê polê de. Li gorî agahiyên ku rayedarên Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê dane, hefteya borî bi temamî pêvajoya çapkirina pirtûkan bi dawî bûye û ji wê rojê ve pirtûk li kantonan tê belavkirin.